چندین زوره تو کرد بی کردستانک ji kaxez ji rewrewkan rêsandin jîna me bû hevgarî dema gotin rizgarî me bi hêviyan pêçandin çendîn dijwar e ew benc bê hizrin me razandin zor e çendîn tu kurd bî bê ling û dest û ser bî pir al bî û pir partî bî tu sêwir û himvir bî lawên dunkî şotin em ji nîgaşan têr nabin tilîliyan li her der mîna baran dibarin bi gotarek şûreşger azadî afirandin sûfîkin diljar û mest ji zûva razayîne bi razanê zindîne komek bi hev ra meşîn nod û neh beyrek hildan gotin em serkeftî ne gotin em azad bûne ji hişin xwe azadin ev war ne erde û neqş e serwer ew Kurdistan e ger ew sax be em saxin kî hişmendiyê girtî şewqa rûnahî dizî met paş dîrok dahîştî çendîn radestbûn xweş e li ber jiyana me bi rastî cîgir bû ew windabûn yekgirtî ma parçîtî bû têkçûn rêbazek Kurd ket hizrin pûç û rizî Kurdistan ma mîna xewn ji ber mayê çerxên xwînî